Ev mala ku di jêrzemîna binê avahiyeke çarqatî de cî digire, ji zarokên penaber re ku ji ber şerê li Sûriye koçî Stenbolê kiribûn, bû gor. Li navçeya Esenyurda Stenbolê agir bi mala penaberên Sûrî ket. Di bûyerê de çar zarokên ji 9 salî biçûktir jiyana xwe ji dest dan. Dayîka wan Fatma Hemûd û birayê wan ê 2 salî Sakar Hemûd birîndar bûn û ew hatin rakirin nexweşxaneyê. Saat 2.30-3 aralarıydı. Şevedin katşmer du niv bû. Me hawara dayika Sûrî bihîst û me dît ku du ji malê derdikeve. Ji ber ku du gelekî zêde bû, me nikariyen biçin hundir. Me ji derve pencere şikand û em ketin nav malê. Me zarokek ji malê derxist. Lê ji ber ku agir û du bi lez belav dibû, mixabin me nekariye em xwe bigihînin zarokên din. İçeriden ileriye kadar gitti bir tane. Li gorî gotina cîranan, li mala penaberên Sûrî gaza siruştî hebû, lêbelê ji ber deynê xwe nekariyan bidin, gaza wan hatibû birîn û bi sobaya ceyranê xwe germ dikirin, bi şev dema ew sobe diqelbe, agir bi malê dikeve. Ondan sonra beklediler artık şeyi beklediler. Beyatını vara ruzunun. Elmezin ne sali? Yedini dudu sısı çağır bir çağır yani. Yediniz ne salip çıktır bu ya. Gene salip çıktır. Beni hapsedayım. Herhalde zargı kara şiddet kiri. Ya zulüm kiri herhalde o da kirine hapsi. Çar termên zarokên Sûrî li Stenbolê dibên weşartin. Piştî termên zarokan hatin derxistin, cilek û hin solên zarokên penaber ên di bûyerê de mirin, li ber deriyê malê man. Ercan da, Kurdistan 24, Stenbol.